Ev dergundê Hasan Celiye li parêzgeha Kilîsa Bakurê Kurdistanê. Niha bûye yek ji navendên berhemhênana îsotên sor. Li ser 5 ta 7 dekar zevî îsot hatine çandin. Xelk wana kom dike û piştre jî li kargehên li gund hatine avakirin ev îsot tên hêran û dibe pol bîber û bîbera sor. Li bajarê me li ser bere 45 dekar zevî îsot têne çandin. Ji vê hejmarê 25 dekar îsotên dolme û îsotên bo dimsa îsotê ne. 20 dekar jî bo hişkirinê ne ku wek biharata îsotên sor jî tê gotin. Îsal çandina îsotan li bajarê me baş e. Nirxên me diyar kirin jî baş in. Berhem baş e û nirxê firotinê jî baş e, ev jî rûyê cotkarên me dikenîne. Berê li vî gundê di werzê havînê de tenê kesên bi temen diman û xelkê din tev diçû bajarên Tirkiye karê demsalî dikirin. Lê niha ne tenê ew ji gundê xwe dernakevin, karker ji cihê din jî tên gundê wa kar dikin. Xelkê vî gundî nêzîka 2500 kesa ye û dahata tevan li ser bostanên îsotan e. Yazılarına gidiyorduk Pamuk'a. Berê em diçûn Kirikhanê. Me li wir karê pembû dikir. Heta 5-6 salan. Piştî wê em diçûn îstahiye. Me heman kar dikir. Piştî wê li gundê xwe me bîr kolan. Ava me çêbû me dest bi çandiniyê kir. Niha em bi çavkaniyên xwe bi çandiniya ku em li gundê xwe dikin dijîn. Li vî gundî 14 kargehên îsota hûr û dimsa îsota hene. Berhema îsotan ya tê komkirin û amadekirin li bazarên dîlok û parêzgehên diniyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tên firotin. Her wiha gelek caran ev berhem hinardeyê welatên Ewropa û welatên diniyên Rojhilata Navîn jî tên kirin.